Rûniştina Encûmena Niştimanî yê Kurdî li Sûriye bi dawî bû. Lê gelo ew gorî daxwazên milet bûn û çê pirsgirêk di vê encûmenê de çareser kirin? Ji bo vê yekê ez Kaçya Osman ev rîportaj ji we re amade kiriye. Ber xwe bide naskirin. Fesla Yûsif im, endamê Lijna Siyasî a Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûrî. Mamoste, çi xalên we dan û standina we kirin di civîna encûmenê de? Ev civata me a Encûmana Niştimanî Kurdî civata yekemîn bû piştî kongirê me yê sisiya me gelek xalê giring em li ser wan rawistiyan. Yek jê birnamicê me yê siyasî bû ê ku komîtek hatibû pê teklîfkirin. Ew bernamicaya erd li ser endamê encûmanê bû û hat tesdîqkirin. Piştî ku gelek têbîn hebûn û hat wek dibêjî hat tedîlkirin, hat tesdîqkirin ew bernamicê me. Laîha tenzîmî jî ew jî erd bû li ser endamê meclisê û piştî ku baş guftûgo li ser bû gelek têbîn û pêşniyar hebûn jî muqterehatê ê nûnerê me yê meclisê û ew jî hat tesdîqkirin. Em li ser rêkeftina Dihokê a ku di orta Encûmana Niştimanî Kurdî û a Tevdemê de çêbûye em ser wê jî baş rawestiyane. Dawiyê em giyan biryar ew e ino em wek Encûmana Niştimanî Kurdî em pabend in bi Rêkeftina Dihokê a ku di bin siya Serokê Îqlîm de çêbûyî Serok Mesûd Berzanî û dergê hîwarê vekiriyê di rojê bê de û em bi hêvî ne di vê qonaxa dijwar de a ku îro ev rewşa xerabî bi ser heremê me di Kurdî de hatî û miletê me gelkî penaber bûye û em hewcedarî parastinê ne miletê me û heremê me Kurdî ku ev rêkeftin bi rê bi rêk û pêk bibê li ser Praktîkê û em karibin fi'len ew tiştê ku me di nav hev de erê kiriye, me emze kiriye, em bi rengekî emelî di nav hev de wê rêkeftinê pêk bînin. Em giyan vê biryarê. Me ji bo pêşmergeyê me yê li Başûrê Kurdistanê, ê me yê Rojava ê ku li Başûr in, Ew jî me dît ino ev pêşmergana wek dibêji beşek in ji hêza me yî Encûmana Niştimanî Kurdî. Em karibin di rojê bê de encûman kar bike ji bo bi wek dibêje em dibêjin bi cîhatê menî re çi hikûmeta îqlîm be çi tevdem be çi cîhetnî duwelî bin em karibin tevdî elmuhim em bibînin menax tehîye bûyî ji vê derbaskirina van hêzê me yî. Pêşmergê Rojavar di ji rojê bê ku em karibin derbas bikin û karibin ew jî parastina heremê me yê Kurdî bikin. Wekî di jî çi komît û lîcanê ku hebûn ê bi encûmanê bi girêdayî bûn dû hatin teşkîlkirin endamê wan. Endamê ê Eman El Ame ê ji kesê misteqil ew jî hatin hilbijartin do. Û a lijna a pêwendiyê ji derve a girêdayî bi encûmanê ve ew jî do hilbijartin çêbû û heft heb derketin wek diyar bûyî ji we re heft partî ne. Nizanim heger tu navê wan bixwaze PDKS'ê yê nûnerê wê yanî wê here Partiya me ya Yekîtiya Demokratê, Yekîtî Partiya Yekîtiyê, Teyar El Islahê, Partiya Misawayê, El Partiyê, Teqedumê. Ev her heft partî evana wek dibê nûnerê wan wê di lijna komîtê a pêwendiyê ji derve de wê nûnerê wan hatin teşkîlkirin. Ez dibêjim teb'an gelek xal wekî di jî yanî hebûn di nav de me guftûgo dikir. Em li ser rewşa a vê qonaxa a dijwar a ku îro heremê me yê kurdî derbas dibe em li ser rawestiyan û îro jî civata Eman El Ameyê em ê karibin wek dibêje bi rengekî lazgîn, rengekî îs'afî em çi karibin alîkariyê bi miletê xwe re bikin, van penabera re bikin, em çi ji wan re teqdîm bikin, çi cî bi, çi heger xwarin bi, musaedat bin, alîkarî bi jî em ê îro car di ser bisekinin û hinek komît hene bi Eman El Amê jî girêdayî hene wek a Seroktiya Meclisê wek a malî wan hene û îro ew jî bên hilbijartin û hinek karê me yê dijî hene xalin hene îro me di emanê de li ser rawestin û spasiya we dikim. Ez Nehmet Dawûd, Sekreterê Partiya Wekhevî ya Demokrata Kurd li Sûriye. Ez yek ji endamê Eman El Ame a Encûmena Niştimanî Kurd li Sûrî. Civîna me do encûmen bi dawî hat. Civîna encûmen istikmal bû ji civîna kongir ji ber kongir em bi gelek xala spartibûn vê civînê me bi dawî kirin. Belê mamoste, wek hat gotin gelek xalan hatin dûrxistin ji kongerê heta rûniştina civînê a encûmenê. Gelo hûn gihiştin ti çareseriyên girîng ji bo van? Nehatin dûrxistin, nehatin dûrxistin. Ji ber yanî dem gelkî hindik bû di kongir de me nikarî bi roja bihêlin. Hat munaqeşekirin di kongirê, mulahazat waraê hevalek ji hatin stendin. Spartin encûmen ku biryarê hatine tê di siyaxet bikin û em giyandin wan biryara tiştek nema. Me wetîqa siyasî xilas kir, me a tenzîmê xilas kir, nuqatê siyasî em giyan biryara û biryarê me wê belav bibin. Tişt nakokî tune bûn, civînê me serkeftî bûn û înşallah wê ev biryarana cîbicî bikin. Spas. Merhaba. Ahlen seçavim. Dikar xwe bidin naskirin? Ez Hozanî Ebabekir im, Tensîq Hareka Biratiya Kurd, Adûyê Emanê Amê Meclis Wetenî Kurd. Belê mamoste, ti di rûniştina we de ya encûmenê de ti însiyatîv yan mubaderenin nû hatin pêşkişkirin ji partiyên ya ji kesên siyasî ya ji kesên musteqil û çilo hatin rawestin? Ev dîsê meşrûeyek siyasî yek tenzîmê hate pêşkêşkirin li aliyê musteqilîne û hezaba de. Yê di lijne jê çêbûn, lijneke ser wedayê siyasî bisekine û lijneke ser wedayê rêxistinî bisekine. Her du meşrû mudaxilat gelek tê ketin tê de û gihane serê wê de tarî her du meşrû muwafeqe ser wan e. Merhaba. Ehla wesehla. Dikare xwe bide naskirin? Arya Cuma endamê Rêveberiya Yekîtiya Jinên Kurdistan. Belê mamoste, ji bo belavokên yên Îtîlafê tên derxistin, hûn ke Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriya we çi biryar derxistin ji bo vê yekê û ti ragihandin hene yanî? Ewaya wê wek lijnak xas çê bibe ji bo guftûgo di mewdûê wan de xweşik çawa çareser bikin. Di rojê bê de evaya hiştin. Ew kesê hanê çilo bên hilbijartin? Ev belkî îro biryar tê dibistendin çawa yanî ew teknîka ku ser pê pêk anî îroyî belkî ez bêjim îro munaqeşe bibe ew jî ev tişta. Tamam saet xweş. Merhaba. Ahlan. Kar xwe bidin naskirin? Brahîm Biro Sekreterê Partiya Yekîtî Kurd. Mamoste Brahîm, ew xala pêşmergeyên Rojava ya di peymana Duhokê de hate werkirin. Gelo dan stendin bû li ser wê xalê û ti biryarên nû hatin stendin yan na? Tekîd bû ser biryarek me yî berê û li ser îtîfaqatê me bi tevdemê re kirine. Nû hêzek Encumana Niştimanî Kurdî heye. Ew pêşmergê Rojavayê Kurdistan ku li Kurdistana Iraqê hatine tedrîbkirin, ew beşek in ji hêza Encumana Niştimanî Kurdî û Encumana Niştimanî Kurdî multezim e bi wan pêşmergan. Mamoste wek yani encûmenin we, we çi amadekirina we heye ji pêşmergeyên we, we cî ji wan re amade kirine ya komîteyên kometeyên pisporê hene yanî? Biryara me de zelal e. Yanî wê têkilî çêbibin ji bo tefahumekê çawa ev pêşmerge derbas bibin. Ji ber aniha alîk tenê karê leşkerî destê wî de yê. Em nikarin leşker derbas kin bê tefahumat. Yanî bê guman divê hinek danûstendin bi cîhatê manî tevdar bê kirin. Bi YPK'ê re, bi TEVDEM'ê re, bi Herêma Kurdistanê re, bi Wîzara Pêşmerga re gelek kar jê re dibe heta ku ew tefahum çêbibe. Lê lê dûr Xelîl wek di gotirek xwe de weşand û çi hêz in derbasî Rojavayê bibin ê di bin ala YPK'ê de be. We ti girantî jê stendine ji bo va pêşmergeyên ya ji YPK'ê we stendine? Na, heger ev baya Ji roja pêşî de her ew wê dibêjin, dibêjin va YPK heye û çênabe divê kes hemû kes di bin wê alê de bike. Ê me em dibêjin wê yek hêz çê bibe di bin alek nû, di bin navekî nû de û karekî muşterek çê bibe. Yanî tenê ez yanî di bin ala xwe de û di bin raya xwe de û di bin şiaratê xwe de nikarim xelkê îcbar bikim. Wê tefahumek çê bibe çawa ev hêz wê karekî muşterek bike. Tamam saat xweş. Ser çavan.